Hevalê Şevraşî hevalê Ehmed duyemîn e. Cakî din e. Bi taybet havînî vir pir baş başî însan gelek tê li vir dikeve golê. Gol heye. Ev jî min xwest hûn vir jî bivîne. Vira jî cakî wenî xweş xuya dike. Birêz Ehmed ji bo çi hûn hat Ewropa? Çi bû sedem? Sebeb çi bû hûn hat? Belê yanî min ji bo gundê xwe axaftin kir yanî te jî her kes jî dizanî yanî ji sal 1990 heya yani ez 86 85 ez hatime bajar heya 39 me bajar jiyan kir ji zarok bûm yani xort 39 de me rêxistin nas kir û ji heval hebûn û 39 ez bar dikim Newroza yekemîn bû. Nodusya. Nodusyan Newroza yekemîn me Elazîzê pîrozbonî kir. Ez ketime Newrozê çalakiyê Newroz bû. Û ew demê jî ez hêdî hêdî min dest pê kir ser siyaset, ser kurdatî, ser ew xort û ciwanan rêxistin min tevlî ev rêxistin bûm. Û ji bajar me xebat piranî kir. 95 94 carek ez hatime girtin ne tiştek bû ama 95 ne hatime girtin ez 1800 evler dibêjin li Elazîzê. Ew jî îskencexaneyek mezin e li Kurdistanê ji hemû endamê JÎTEM li vir parast têbetî fêr dibin û diçin Kurdistan aliye duyemîn şixul dikin. Ji bo we yek navanda bû yani navandê JÎTEM bû. Ew alî ez hatime girtin îskenceyek pir mezin ser me derket. Demek ez hatine girtin ku ew birarzê Selhedîn kî ye yani Selhedîn apê me bû. Ji cem girtin re heya qereqolê zaten dest pê kir îskence û qereqolê herkes yek car lêxistin ser me sê çar car ji bo apê me ji bo nizam çi wisa bû belkî me bawer dikim kî hatine girtin ser malbatê we yek duyemîn şoreşger veya endamê partiyan ese ew daha pir tên lêxistin ji bo tekliyê wan partî yanî kanıt bûye. Wenî mesela wek lîstak yanî ajan danî va çîtê va çîtê erê Kurdistanê malbat û gund metoda. Û bi rastî yanî ew demê re pê min biryarê xwe got min got ez diçim dervê welat ya ez diçim çiya. Piranî min rewşê malbatê didî rewşê malbatê ne baş bû yani bavê me işte heft zarokê we hebû dapîrê me hebû matê min hebû didu yani têna dilê min negirt ez têna berdim min got ez yere bişuxlim yani. Û salek ez hatime İstanbul İstanbul min dest pê kir bişuxlim İstanbulê te reşî mirov nikarî bişuxle pir zor bû kes kar nadit û duyemîn jî em jî li mehkeme me hebû min ceza ez girtî bû apê me got were dervê welat. Apê te li vir bû? Apê me yek li vir bû li Hamburg bû. Min jî biryar girt min got ez biçim Ewropa. Ez hatime İstanbul İstanbulê nêzîkê şeş meha min sekinandin. Dawiyê şeş meha me yek kamyon 51 kes me ketî kasê kamyon. Erê. Û ji ew kamyon çû gemiyê gemî sê roj rê bû rojê sê çaremîn zatime İtalya İtalya li lîmanê de işte ew sê çar xortan çadir dirandin. Tê bîra te tu hat kîje lîmanê Ez hatime Triestê. Triestê. Belê. Triestê ez derketim min got yani li vir lîman e ji demek ew şebeke jiyan ji me ez gotî bû hûn lîmana hatin girtin se hûn dîsa civandin Türkiye. Me jî nexwast me got ez gere derbikevim. Me mêze kir me hindik ez şeş heval bûm me got ez hindik bifikirim çawa bimeşim me got ew rê trên e. Em rê trênê temaşe bikin hêdî hêdî biçim istasyonê. Em êvarê bû hindik mîna îro hindik tarîz bû. Aliyê rê trêna dimeşin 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 davî de her alî reş bû û tiştik mirov nabînî. Me ew alî kevir lê xist av e, ew alî lê xist av e. Av e. Li wê alî ew rê diçe gemiyê Erê. û gemî ew trên vagon dibê Dikevin zerê du gemî dikevin gemiyê. gemiyê. Dîsa ez vegerim hatim mêze kir her alî polîs e kuçik hene destê wan de digerin yanî. Her kes direvî yanî 51 kes bû mezin. Ne hindik e. Erê wala ceyek me didît yek duvara 3 metre hebû. Me ew derbas kir çûm aliyê duyemîn sîte bû. Ez mêşandin hatine ser rê cem gumrük re ez derbas bûm. Ser rê me got ez rê diçê bajarê ez mêze bikim biçim bajarê. Otoban bû me yek teksî anî me dest bilind kir. Ew sekinandin me girtin çûn saetekî ji bajar me digerî kes otel me qewil nake yanî sê roje cilê me bûye mîna wehşan bûyê dizi her tişt hene yanî. İşte ew şev me ceyk didît me xew kir roja sibî ez çûm îstasyonê em şeş heval bûn me bilêt milêt her tişt kir me got ez biçim Milano Milano ez biçim Almanya. Armancê me hedefê me Almanya bû. Min mêze kir ez mîna şeş heval hev re dimeşin min got ya wela polîs me dibînî digirin. Digirin. Davî de min got bisekine yek du ez du du bimeşim. Bazî ez axaftin dikim me dît polîs hatî. Ez hindik dûr bim hemû hatin girtin ez negirtim. Negirt. Ya min got bilêt ne cem min e, pere nema. Ne. Heval tune, ziman tune, tiştik tune min got ez çi bikim ez biçim. Ez jî biçim polîs e bijim ew hevalê min e. Em jî hevalê wan in. Neyse ez çûm min got ew bela qewil nekir Davî de got ya de tê jî were. Hadi em bin ew fotoğrafê me lê xist işte her tişt kir ku li vir İtalya iltica tune hûn gere biçin welatek duyemîn 15 roj ji bo wê müdet ji 15 roj re davî hûn gere İtalya Terk. terk bikin biçin. Me jî got ser seran ser şer me bilêt Zaten em jî naxwazin. ew qatê xwe girt çûm trenê xwe hatime Milano Milano re hatim Como Como sınırı İtalya'ya. İtalya ve İsviçre. Neyse yani me telefon kir Almanya me got para lazım e nizam çi. Apê me pere şikandin. Sê çar roj ez İtalya manî me. Otel qewil nakin pasaportê te tune nizam çi. Yani mehê edar bû daviyê edar bû. Daviya darê. û sar bû me derva li parkê jiyan kir. Çar roj. Daviyê çar rojan cara yekemîn ez ser çiya re çûm. Saetek dimeşim hatim yek gundê. Ew gundê cem kulübe telefonê da got bisekinin ew şebeke şofêr tê wan digirin. Min çû yek gundek biçûk bû 15 mal bû ez bar dikim. Herkes me meze dike. Yani min digot sed û sed ew polîs tê yani. Aha. Çünkü em xerîb in şeş xerîb li vir pênc xerîb li vir in hemû ew meze dikin û me got ez hêdî hêdî bimeşim. Rê sadan diçe bajar em gund re der bikevin hêdî hêdî bimeşim em hêdî hêdî ez dimeşim em çar heval bûn biborî. Ez nêzîkê kilometre nîv kilometre yek kilometre nîv hatim bû. Yek erebe me derbas bû ew yekî rûnî bû işte serê we zugurt bû dibêjin cem me dibûn. Porê we tune bû. Min got ew sed û sed ew şebekecî bû yani me dîdî bû. Evet. Kaçakçı. Me got ew e. Ew ji çû 100 metre derbas bû sekinandin. Hala 100 metre derbas bû sekinandin. Ez jî revîm bazdim çûm daviyê we derî vekir polîs. Em li vir bigirim müşteri hat ez bêjim. Tamam. Şerefe. Hadi. Hast Platz ne? Sie kommen gleich. Gut. Neyse ev hat reşî hatine Swîsê. Em girtin em bim Hûn hepsê. Swîsre hat girtin. Erê erê. Aha. Ama işte ew ew demek kanunu ke bi te gerek 15 kilometre derbas bû. Derbasî nav Swîsre. Min jî 5 kilometre nîve derbas bû. Em birim hepsê roja duyemîn dîsa dit İtalya. Ew êvarê dîsa şebeke yek taksî organize kir. Ew hepsê yekşem me xew kir daviyê hepsî ra. Yek rê dîtîbû ji her rê qul kiribû. Otoban ew têl hebû ew têl qul kirîbû ew daviyê navberê têlan de ez derbas bûm çim bîn tabela seknandim çar kes bûm dîsa. Daviyê du deqa derbas nebû yekê hatî mîna lastikê we xirab bûye. Çem yanî te derî te dibînî yanî derî sinorê. Ew derî vek cem derî dibê ew işte erebê xwe tamîr dike. Em jî yek bû yek çim erebe rûnin ew jî tamîrê xwe xelas kir. Nerê hatim Zürîxê, Zürîxê perê me xelas bû dîsa. Ew şebeke jî got ev pere didim şofêrê eger pere ser we bû se polîs hatin girtin se hemû ji we re dikirin me jî got tamam. Naskirin ji bû li Bîngolî bû şebeke. Em hatine Bîngol pere tune şofêr dibê pere nadin. Me berda çû yek kurê matê me li vir hebû. Me telefonê we kir ew hatin ez girtim. Min dest serdanî îltîca 1997 bû. Li duhê Nîsan bû ez hatime vir. Rojek ez hatime vir Alparslan Türkeş mirî. Miribû, aha. Ew şev ew mirî bû. Yani ji bo kêfxweş bû. Ev kurê matê me goya keşke te belê hatî bûye. Ew qirêj bimre jî. Wexta tu hat mesela çend me ev pêvajoya penabertiyê serî penabertiyê da Yani zehmetiya wê çawa bû çend meh dewam kir çend sal. Daviyê sê çar rojan ez çûm min ser danî. 15 roj ez kampê yekemîn bûm. Davî de em sê heval çûn li vir. Ew hevalî li Bîngolî bûn yani naskirinê me bû. Me hemû dixwest werim Zürîxê. Ew her du heval da Zürîx. Em dida Kanton Luzern. Kanton Luzern li vir 50 kilometre dûr e. Dûr e, aha. Kantonek biçik e. Ama kantonek turistîk e. Yani mîna Antalyayê Swîsî ye. Em çûm pênc şeş mehê ez kampê bûm heya û karek yekemîn mirov dike işte îfadeyê kanton nizanim îfade duyemîn ew heya derbas bû şeş mehê me derbas bû daviyê şeş mehê ez digerim kar min got ez kar bibînim bişolim yani kampê li heftet 15 roj yek car 42 frank dide me. Mehê dike 84 frank. Û xwarinê te dide tiştik duyemîn jî te carek ew telefon dike ew demê kart hebû. Te kart digire diçe kulîbe telefon dike 20 frank bû. 5 deqa 6 deqa xelas dibe diçe. Yani te 15 roj carek te telefonê malbatê xwe dike û duyemîn jî ji bo çûnê te hatinê te bajar pere xelas dibe. Xebat üstüne bû. Min got em gerek xwe yek kar bibînim ya çi bû sebe ne problem. Me yek axaftina pê fêr bûme min got ich suche Arbeit. Em restoran restoran digerin. Yani ez diçim dibime ich suche Arbeit, ich suche Arbeit. Hemû dibên kayne kayne Ama kayne. mafê wê xebatî tune bû. Heye heye de Hebû. ama Aha. daviyê şeş mehê hebû. Ama daviyê şeş pê min dest pê kir yani yek mehê nîv du mehê min her roj sibê ez der derdikevim li kampê re diçim bajarê dibim ich suche Arbeit, ich suche Arbeit hemû dibe tune. Carek yekî got wenn haben wir Arbeit, wir können mit dich finden. Ew demê tabii Almanî nizanim. Yani çi got yani min got 100 kar e ya dibe kar e kar. Bi rastî ez bazdim çûm komalê komalê yek heval jinak Swîsî re zewicî bû. Almanî wê baştir bû ji me. Ew demê kes heval nizane Almanî Almanî nizane. Çim min got rica mînet min got kekê wer ez biçim min kar dîtiye. Bêvad bêçe. Erê ez çûm cem şefê şef mêze kir dîsa hatime got me te got yani te çima dîsa hat min got min fehm nekirî got biborî min got min niha vegirtin haniye hûn dikarin ew re bêjin ew min re bêjin. Ew vegirtina got işte min gotiye yani koordinatê te hene te ku derî jiyan dike ez çawa te bînim kare bû ser nûçe bidim te ji bo we min gotiye yani yani ew coşê me heyecanê me hemû ji bo ew axaftin bû. Pênaberî pir zor e hûn dizanin yanî belkî me hemû derbas bûn. Daviya heşt mehê min karê firaqşuştin didît. Dît ha. Min dest pê restorantê kir rojî nizîkê 4-5 hezar tabaq min şuştin. Paqijkirinê restorantê mutfaxê me kir. Hêdî hêdî gav bi gav daviyê sê salan. Meslekê ana gastronomî ser dixebiti te ji wê dest pê li vir min li vir dest pê kir. Ez li vir me daviyê sê mehan 13 aşçî hebû ew hemû li mehê sê çaran kar berdan. Kar çûn pir stresê we heye mutfaxê mirov demek şuxlî metamê stresê we pir e û ew aşçî nikarin wisa rabikin û eger şevî stik bêje se ew eciz dibin diherin. Êlgê xwe lê din diçin. Diçin neyse daviyê sê salan em fêr bûme ez karê aşçîtî fêr bûme karê li restorantê piranî ez dizanim mutfaxê her tişt dizanim kî aşçî nû tê dibê yew kekê keremê xwe ew kar xwarin re bêje ew çawa dibe. Ew 4500 5000 mehê digire ez 2700 digirim ev xwarin dikim ji bo. Yani bi rastî ew restorantê em xort bûn 22 sal 23 salî bûn ji bo me dibistanek pir taybet bû hem ji bo Almanî hem ji bo xar hem heya îro jiyanê xwe ça li vir perwerde kir. Tiştê te ji wir stand tu ji wê fêr bû. Heya îro ser ew sê sal min jiyanê xwe berdewam kiriye ez heya îro hatime. Ev ji wê salê heta ana yani tu çend sala wek karker xebitî dûr tu wek karmendekî te cê karê xwe vekir. Ev pêvajo çawa çû? Yani ew pêvajo bawer dikim 10 sal min xebatkarî kir. Belê em cem Swîsî bûn Davî de çim cem İtalyanî min şuxul kir. Du salan min İtalyanî şuxul kir pizza, makarna ew tiştan ser û nêzîkê du salan jî min cem Kurdê me li ser donerê kar kir. Davî de ez carek hatime Zürich cem yek Kurd yemîn min ser donerê şuxul kir. Ez dîsa vegirtim çim yek hevalê me yek cê doner vekir ew hevalê min me hevrî hevra rêxistin me kar kirîbû ew jî feqîrek bû got yek cê girtiye ez fehm nakim were tecrübe te pir e were em hevra bişuxulin. Ya çim du salî nêzîkî du salî min ji bo we şuxul kir ew hevalê me Davî de ez zewicîm. Zewicîm mêze kir yani pê xebatkarî ew jiyan derbas nabîn got ez gere jiyanê xwe nekim işte. Min belê yek pizzeriya îcar kir. Yani ay yek yekî bû nemeşî bû ew jî eciz bû. Min jî got bide me ez dîsa karê we bilind bikim tiştek nabe. Daviyê sê meha yani demek min girt um saat sê ve 300-400 frank bû daviyê sê meha um saat sê ve bû 1700 frank. Ew xwedê we hat ku dikanê min e te gere berdê îcarê we pir kêm e wisa te gere yani çûn hat çûn hat daviyê sê mehan tevlî hev bû min got ya van dikan ji bo te. Yani 300 frank bû um saat sê ve me anî 1000 1800 frank me pir verbûn kir pir reklamek taybet ji bo we kir min kuryer dest pê kir nizam her tişt kar bilind bû carek. û millet jî didît yani yek xort hatiye jinê we xortin her du hevra dişuxulin malbatiye her kes jî alîkarî kir gundê. Bêtir kêfa wan hat. Pir kêfa hat. Ew jî hat ku cê min e got te çima wisa kir ez cê xwe dixwazim îcarê we pir kêm e te pir pira qezanc dikir te tiştik nade me nizam çi min got a pîroz bû ji bo te. Ew kirê matê me li vir yek marketê Tirkan hebû ew girtî bû. Navberê evîn hevalê we ne baş bû şerîk bû. Ji bo ew şerîdiyê we xirab bû tevlî hev bû ew gazî me kir got min deng girtiye ser ew denê egere nikarim ji bidim were te bigire ez bigirim ser navê te te kê got problem tune ez bizanim perê me cem te bigirim min jî got şansek min got ez biçim ez hatime carek meze kir yek market bû marketê Balkanan dibêjin işte. Min got ez davî işte doner bû meze kir mutfak pir qirêj e. Mehek 10 kilo goşt nikarî bifiroşî. Min got ez nû bikim, dest pê bikim, belkî kar bimeşe. Min rîzîko girt ez hatime cê kebabê min market vekir. Daviya hefteyê ez çûm cem xwedê malê min got ya ez dixwazim înşaatek bikim işte restorant li vir. Got nabî got me market diza got her şeş mehê yekî tê revî diçê tiştik nû dikê berdê diçê û nabî. Min got ya yekî me yani masraf kiriye ez du kesin li vir dişuxlim yani ser marketê te çend bikîse yani gundek biçûk e karê wez pir tune bû. Wela min got ez çi bikim min girtiye em gere paş naçin yani eyb e şerm e ji bo me. Min sal salek nîv min karê market kir. Ama min aliyê karê markete min yek minîbüs girt. Min got ez çûm çend donercî min nas kir se naskirê me hebû se ez çûm min got em salatê we domatê we çi lazim e zerzevat çi lazim e se ez ji wer bibînim. Min rojî ji bo marketê ez her hefte sê çar cara çûm halê. Hal re min her tişt girt anî û li vir depo me hebû depo min mezin min kir depo. Şevê işte me telefon kiribû kî çi lazim bû se nizîkê yanî ew karê dukan re pêtir bi karê salata kir. Êj derve te. Erê me ew karê kir. Davî de sal salek nîv derbas bû dîsa çûm cem xwedê malê min got yanî ez te dibînî yanî ez tekoşîn didim ji bo ew karê bimeşe ama yani imkanê we tune. Çê nabê. Em gere döner bikim û pizza. Têbetiyê min ew em. Tu zaten ji wê fêm dike. Em got usta yani baweriyê me hene yani ez dikarim li vir cihê baş bikim. Ya got nabe falan min got ez rîsko dikim yani nêzîkê 80,000 dînar dîsa masraf kir. Mutfaqek nû her tişt nû kir. Min got ez tam market hemû ra nakim. Davî dikim market û cem derîz ez bikim cê dönerê û 10 cê rûniştin yek tuwalet min got baş. Bes. Dest pê kir roja yekemîn min telefonê Royal kir Royal fîrmek dönerê mezin e. Min got ji bo me 200 kilo döner bikişîne ez dixwazim nû cano vekim ya got ku deriye min got adres de tu ya got ew müşterî min e kevne ew 200 kilo yek sal nikarî bigirî te çawa 200 kilo dixwazî ya min got te perê xwe negrî bira. Dönerê xwe bîne perê xwe bigire biçe. Ez difroşim difroşim nefroşim problem min e. Min roja yekemîn yek kampanya nû dest pê kir min got îro sibê saet 10ê êvara heyat saet 6ê döner bê pere. Bê pere. Erê. Bawer bikî yani saet 10ê dest pê kir heya saet 8ê şevê yani cem derî wisa sirak hebû nêzîkî her dem 100 kes hebû yani. Rêzek mezin kes naçû disekîne. Em jî sê çar kesin em qut dikin didin qut dikin didin xelas nabe yani sadece vexurin me du qat hene döner me firot. Davîda saet 8 min got xelas goştê me xelas bûye biborî 106 kilo goşt ma ew roj bila kir çû. Roj duşemme min telefonê Royal kir min got goştê me xelas bûye goşt bijîne. Şefê Royal rabû hat gote çi kir min got min biye pere dide. Ew rojê re pê min dest pê kir yani belê roj 25 kilo Davîda demek min firot nêzîkê şeş û daviyê heftî nêzîkê 100 kilo goşt min her roj. Ama yani ew gundê zarokê wan heya mezinê wan herkes min nas dike ez belkî min de heft sal e li vir niha gundê me işte ji bo me ew li ev dever. Ew de li vir nêzîkê li vir e 500 metre binê ser rê. Davîda ez zewicî bûm işte min xwişkê xwe anî vir birayê me hatî vir. Dükkan jî 5-6 xebatkarê me hebû. Davîda min got ez kar duyemîn bikim. Yani nêzîkê 10 sal mal kar kir. Û min got ez karek duyemîn bikim. Ew demê li şîşa bar têbet bû nû bû li Swîsê. Çend sal berê? Belê 5 sal, 6 sal, belê 6 sal. 2015 2016. Tabii em bûm welatî 2013 ez bûm welat 2011 bûm welatî 2013 2014 15 سێ sal her sal mehek mehek nîve çûm welat. Ew hesretê min welatî manî ez çûm hatim û davî de min got ez karek duyemîn bikim. Ew kar ji bo me kêm e yanî em çar pênc kes in xebatkarê min sê çar kes in. Min got ez karek duyemîn bikim. Ew dîsko restorant û bar min girt. Evîta. Evîta erê. Ji min ew girt min got ez yanî hem şîşa hem restorant vekim grîlê wê hebû xwarinê welat ez bikim û hem jî dîsko hebû. Ew kare carê sala yekemîn duyemîn sêyemîn karê me pir baş bû ewelî. Du sale korona kara sala sêyemîn korona derbas bû jî ew kar hemû xirab bû. Dera 2019 de me kebab tem firot me mêze kir pir min ez hindik kêm bikim me kebab firot kebab min firot ez anîm li vir ew xwedê wê hevalê me bû du cê wê hebû cem avê yek mîna vir yek duyemîn jî heye yek li gundek duyemîn e. Ana sê heb cî destê te. Ana sê çar heb cê min. Sê çar heb. Ew demê jî işte ew got ez min îflas kiriye ez diçim em xemgîn bûm ew gunde hez nakim ez derdikevim diçim min got em ev bigirim. Me pazarê xwe kir kes bawerî nakir yani ez digirim. Rêja sêyemîn ez çûm gemayê de min got min li vir girtiye. Fetraxê xwe dixwazim ser navê xwe hemû şaş bûn. Ji belediyê. Erê erê got te çawa girtiye min got ya Xwedê we eciz bûye. Ew berdê diçê. Em jî Amede me. Û sezonî belê daviyê sê çar roja sezon dest pê dike. Yani şansê we tune bû yek nû bînî. Ew jî qewil kir got ta me te nas dikim te gundî me yê te îşte te li vir jî dest navtî dikiriye dikanê te hebû. Were bigirin niha sê çar sal li vir destê min e. Li vir cêk baş e cemave ye. Ji bo me taybet e yanî qet nişexlîm se ji bo me li vir mîna fêrî me tatil e yanî. Tatil e. Ez piraniya havînê jiyanê me li vir derbas dibe. Û niha min konseptek nû li vir kir li vir ez xwarinê Swîsê dikim. Ji ew peynîrê Swîsê hene. Belê Swîsî mîna me feqîr bûn pir. Li gundê jiyan kir, gundê wan jî sê çar metre, pênc metre berf dibarî. Ji bo we ew li gundê de ew peynir dihelînin dihelînin ji nanê xwe dikin çatalê xwe li ew peynir heliyan digirin dixwin. Xwarinê feqîran bû. Niha her tişt nû bû ew xwarinê feqîr bû xwarinê sosyete û xwarinek modern ê sosyete. Niha navê wê çi ye? Fondî ye navê wê. Niha bi taybet penîr penîrê peynîrê helandê çê. Peynîrê hişk e ew dihelinin û ji dibê mîna mastawa yanî hest dibê. Ew ji tirnanê xwe dike de dixwîne. Û ji bo we ew jî xwarinê Swîsî ye, kulturê wan e, çandê wan e. Ji se çer menî me taybet duyemîn hene li Swîs raclette işte şînivas, Eisenstein nizam tiştik duyem yanî piranî ser Swîsî ye yanî müşteriyê me. Ez dixwazim pirsekê bikim. Ev karî xwarinê li Swîsre tevayî ya jî Zurihê em bêjin. Yên piranî destê Kurda tê. Kurd vî karî dikin. Kurd pir in. Piranî destê Kurdê Anadoliya Navîn. Anatoliya Navîn, aha. Kurdê Maraşê li vir ser donerê pir dişuxilin. Taybetiyê wê ser doner û pîzza ye. Ama ew restorantê piranî Anadoliya Navîn in. Piranî li Helqalî ne. Helqa gundê Helqa dibêjin. Li navçeyê Cihanbeylî. Cihanbeylî, aha. Yek gundek pir mezin e û pir ew gundî hemû li malbat li vir in. Ez çend zarokê çend xortê we nas hemû aniye vir. Giştî zav karê dikî û giştî yanî tebî çi mesela li gundê me du hene. Kurdê Konya. Mesela merak kam bê Kurd ji alî gastronomiyê cê xwarinê serkeftî ye. Erê erê pir serkeftî ye. Ji xêndî wê mesela aliyê xwendinê em bê dersxane. Dibistan ya jî kreşê zaroka di wî alî tu xebatê Kurda heyî tiştekî wenî pir kêm. Mesela aliyê înşaatê niha nû dest pê kiriye avakirin yan înşaat avayî avayî piranî Yugoslav bûn niha Kurd dikevin. Dest pê dikin. Li vir mesela Swîsê Tîfbaw Tîfbaw ew rê dikin işte ew hemû Portekîz in mesela. Portekîz. Li Îtalyan belê 1960 heya not Îtalyan li karê gastronomî kir. Kirine. Erê ew sê generasyonê wan derbas bû. Piranî bûn ferzî xurûn kiran kasa nizam tişt diyem yanî Xerîb zarokê we xwandin zarokê wan xwandin û çûn dibistanê fêr bibin lêr bibin karek duyemîn kir û niha ew karê bi gastronomî berda Kurdan destê wan girt. Kurdan jî ew generasyonê we duyemîn jî niha mezin dibe hêdî hêdî ew zarokê Kurdan mesela piranî kar duyemîn dike. Yanî niha belê li Zürîxê doktorê me tune be nezim 20 doktorê me hene. Doktorên dindan hene, doktorê têbet hene, psîkolog hene, nizam çi hene. Yanî Kurd li vir niha hêdî hêdî ew generasyonên nû tên li her aliyê jiyanê de kar dikin. Ema ne wisa mîna gastronomiyê çünkü ew generasyonên hat hemû li gastronomiyê dest pê kir li gastronomiyê. Çare tune bû. Çare tune bû. Kar diyem tune ziman tune. Demê car wek zanib bi hezara Kurd cezayê dixwin car di mecbûr dibîn koçber dibin tê vir. Gelek jî ciwan in mesela ji wî alî tu çi pêşniyarî wan dikî ciwanê wenî nuh wer virkani çer bike çilo bike. Ya wela Ewropa şansek pir mezin heye eger îmkanên wan hene ese bixwînin tiştik fêr bibin. Çünkü teybetî li vir pir muhîm e. Yani tu çi kar bizanî se bizanî dîplomê te heye se ew girîng e. Ew pir girîng e. Û aliyê xizmetê de mesela demê mirov mêze dikê gastronomî jiyanê we têbet tu nimanî. Yani mirov jiyanê xwe nemanî gere jiyanê te restorantê te karê te yani her tiştê te jiyanê te yani na mêvanê te werî se li vir malê te yani mêvanê te wisa bikê ama ew karê mesela nexweşxane li vir nexweşxanek demek mirov alîkariyê nexweş dikin ew li vir şans we pir Krankenpflege. Krankenpflege. Mirov dikarî li serî de dest pê bike ew nexweşxane xwe te dikişîne kursê. Erê. Te dikarî heya doktortî her. Na doktortî ne ama yani heya ew pozisyon binira te dest pê dike pozisyonê seramîn te heya serî te dikarî biçî. Ji bo we mafê wan sosyal pir in û li jiyanê we jî yek standartê we heye. Ne mîna gastronomî, gastronomî standartê te tune. Yani tune rast. Belkî perê gastronomî pir ama standart namanî û jiyan ji bo te namanî. Yani jiyan tune wext dem tune. Ji bo we em bawer dikin yani ew Kurdik tên niha ew alî da mesela ew xort dikarin baş rêk ve bikin niha te dikarî li ser navê xwe sosyal am tizalê bikin. Ama taybet gere xebatkarê te hebû ew karê fehm bike. Ji bo we li vir nüfûs piranî extiyar in yanî 140 serî 65 ye. Yani ew pir mezin. 140 65 ser 65 ye. Swîsî û ji bo we ew hemû îhtiyacê wan heye yekî wan mêze bikî. Nexweşa binere. Nexweşa yekî sax bî yani zarok li vir kes malbat bavê kalê xwe mêze nakî. Ew kî perê we heye malê xwe dimînî yek du kes dişê xizmetê we dike her roj 5-6 hezar meyê perê xwe digirê karê we yek extiyar e malê we paqij kirine alîkariyê we bikin yani karek pir taybet e. Erê ev girîng mesela yekî li em bê Bakurê Kurdistanê ya ji Tirkiyê ew dîploma wî kanibin nexweşa binere ser wê xebitî bi. Ew zû derbas bû. Bi fermî kane wer Swîsre. Belê belê fermî. Yani na fermî nikanî. Fermî fermî ew dewletê Ewropa kî hevwelatiyê Ewropaya se ew dikarî were Swîsrê jî kar bike pirsgirêk tune ama ew jî ne hevwelatiyê we heye se nikarî bîne çünkü Swîs. Cêk pir taybet e. Ez na hundirê Ewropa ye ama ew Yekîtiya Ewropa qebûl nake. Serbixwe ye. He, dijî Yekîtiya Ewropa ye û nexwazî hemû Ewropa were Swîs. Çünkü ew dibê li vir mîna zêr e û em her tişt rehet bikin se her kes tê vir. Mesela li vir Almanya doktorê wan piranî li Almanya re tên li vir. Li Fransa re tên li vir, li Îtalya re tên li vir, li Awusturya re tên li vir. Çünkü yek doktor li Awusturya eger kar bike se 5000 mehê bigire. Li vir dikarî 15,000 bigire. Yani ferqê we pir mezin e. Erê. Yani şert û mercê jiyanê şert û mercê pir taybet hebekî zêdetir. Mesela li mehê kêmtir li vir 3700 frank li Zürîxê, kanton Zürîx em asgarî ücret ez didim xebatkarê xwe 3700 frank. Yani Almanya ez bar dikim 3600 frank ew profesorê me nikarî bigire. Yani filozofê me hebû li Clubhouseê 3000 3000 digire pir e 3000 digire. Ama li vir xebatkarê min 3700 frank digire. Û yek têbet na yek koxê me hene li mutfağa dişuxilê ez 6000 didim wê. Çünkü usta ya yani kar dizanî û ji karî dikarî derbikevî. E tamam hevalê Hemed. Pir spas. Spas xweş. Noş bi. Baş bû. E pir baş bû. Hevalên hêja û delal ev bernama me ev hevdîtina bi heval Ehmed jî li vir dawî bû. Heta demek din bimîn li xweşiyê de şîrovê xwe bikin, biecibînin û parve bikin. Spas ji we re ana êvar baş.